ji serê sibaha îro ve çekdarên rêxistina bi navê Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê Daeş diriya serekeya Şeddadê û Elhol bi karwanekî nêzîkî 110 otomobîlan wekû hewildanekê ji bo kontrolkirina bajarê Hesekê birêketin. Her duwê demê de balafirên şer yên rejîmê ew karwan bi topên giran kirin armanc. Nûçegihanê Arkê li bajarê Hesekê ragihand ku îro dora demjimêr 12 Nîvro du teqînên bihêz bi riya du otomobîlan re ku yek li pêşiya baregeha Partiya Be's ya bajêr teqiya û di heman demê de teqîna didwan li xwaringeha Elhemra li navenda bajêr kire armanc. Nûçegihanê Arkê got ku bi sedema dorpêçkirina her du cihan ji aliyê hêzên rejîmê ve hîn hejmara kuştî û birîndaran nehatiye zanîn û tevgereke ewlehî berfireh di nava bajar de derket û xelkên bajêr ji tirsa dengê top û tankan dûkanên xwe girtin û berê xwe dan malên xwe û çûn û hatina otomobîlan di nava bajar de hata rawestandin. Nûçegihanê Arkê dazanîn ku çekdarên artêşa Sûriyê bi topên doşka êrişî gundê Micêbira ku 5 kîlometran nêzîke ji rêgira rejîmê li taxa Elxezel kir ku tê gumankirin çekdarên rêxistina Daişê derbasî wî gundî bûne. Her wiha çekdarên rejîma Sûriyê ji Çiyayê Kewkeb li rojhilata bajarê Hesekê bi top û tankan navçeya Elmilêbiyê ya ku dikeve bakurê Hesekê topbaran kir. Ku di encama wê êrişê de kargeha Pambo ya navçeya Milêbiyê hat şewtandin û Pamboyên di nava wî kargehê de rastî şewatê hatin. Dohiye pekê ku wek baskê leşkeriyê Partiya PYD tê naskirin, berî demekê navenda avê li taxa Ezîziyê ya bajarê Hesekê ku nêzîkî cihê teqînên îro bûn kontrol kiribû, ji navendê vekişiya û hikûmeta Sûriyê ala xwe li ser wê navendê bilind kiribû. Îro asayişa PYD li taxa Ennasra ku nihat bin kontrola wê de ye, dest bi hin tevgeran kir. Çalakvanên bajarê Hesekê ragihandin ku şer û pevçûnên tund di nava baregeha berevaniya niştimanî li navenda Şaxê Partiya Be's li bajêr derketin. Çalakvanan tekeskir ku şerê di wî baregehî de di navbera çekdarên artêşa Sûriyê xwe bi xwe debûn ku di encam de 5 leşkerên rejîmê hatin kuştin û heta wê demê ew şer berdewam e. Çalakvanan got ku tirseke di nava xelkên bajarê Hesekê de çêbûye ku rejîma Esed bajarê Hesekê radestî çekdarên Daişê bike. Her wiha çekdarên rêxistina Îslamî Daeş gundê sifeya ku nêzîkî 10 kîlometran ji bajarê Hesekê dûr e kontrol kirin û hat ragihandin ku her du riyên Hesekê bi bajarê Qamişlo û Amûdê re hatiye birîn. Bajarê Hesekê wekû tê zanîn navenda wê di destê hêzên hikûmeta Sûriyê de ye, lê taxên Kurdî dibin kontrola asayişa PYD de ye û hin rêbendên wan di nava wan taxan de jî henin. Ev demeke rêxistina radîkal ya Daişê dest bi helmeteke şer li dijî herêmên Kurdan dike ku li başûrê Qamişlo û bajarokê Terbespiyê û li hawirdora Serê Kaniyê her wiha li herêma Kobanê jî ew şer berfireh kirine. Ji bo bername Ark, Alen Hebîb.